Dema we xweş be bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn. Bînerên me mijarê vê hefteyê em bişopînin di derbarî çarê Nîsanê de ye. Anko rojbûna Rêber Apo ye. Di çarê Nîsana 1949 de li Orfayê Rêber Abdullah Ocalan hate dinê. Bînerên me lewma jî bi vê bûneyê mijarê me yê vê hefteyê wê di derbarî çarê Nîsanê de be. Bînerên bernameya Dorbîn gelo hatina Rêber Apo ji bo diniyê derketineke çawa bû, şensekî çawa bû ji bo gelê Kurd ji ber ku bi salan bû Mafê wî hatibû pişaftin, dûrî çand, ziman û her wekî din bû. Bi derketina Rêber Apo de îro ro Kurd di çi astê de ne, xwedî derketineke çawa li gelê Kurd li seranserî cîhanê û her çar perçeyê Kurdistanê derket Rêber Apo. Mafekî çawa da jin, ciwan, civak û her wekî din bînerên me. Lewma jî mijarê me yên vê heftiyê Di derbarî vê yekê de be, me berê xwe bidin pêkhateyên deverê, xelkên deverê, rewşenbîr û yên deverê. Ji xwe li seranserî herêmê jî li hemû bajaran jî parkên bi navê Çarê Nîsanê an ku bexçeyên Rêber Apo hatine vekirin bînerên me. Di her sal weke vê rojê de an ku roja çarê Nîsanê de çalakiyên bi çi rengî ji bo bîranîn û rojbûna Rêber Apo bi rê ve diçin, em ê vê hefteyê bigirin dest û bişopînin bînerên me. Kerem kin em dest bigera xwe bikin. Ya bo merheba ji te re. Gelkî bi xêrê. Ser qewet bê. Mel dê bavê te. Tu çawa yî hêvîdar im tu baş bê. Baş elhemdulillah hûn sax bin. Sax bê gelek spas. Ka em destpêkê te nas bikin. Ez Mehyedîn. Ez parastina vê hedîqê dikim. A hedîqa çarê Nîsanê a Serokatî. Saeta te xweş. Ez bînim îro tu dora dara xweş dike, giyayê zêde te radike, Xwedê qewetê bide te. Xwedê heval em geyayê ber dara radikin ji bo bêhna wê derkeve û bişixule. Ev hedîqeya te got hedîqa çarê Nîsanê tê naskirin, hedîqa Serokatiyê. Baş e. Em jî nêzîkî rojbûnayî dibin yan jî roja pêncşemê anku dibe roja çarê Nîsanê bi boneya rojbûna Serokatî. Tu çi dibêje birêz Mehîdîn? Bi Xwedê ji bona rojbûna Serokatî em pîroz dikin û gelkî kêfa me tê ji wê rojê re roja ku Serok bûye û heta îro vî Serokî tiştê kirî di herekatê Kurdî ji kevn û heta îro de ti yanî serkeftina wilo wek ku wî kirî dernediket. Siyasetek mezin, fireh, her çar perçe Kurdistanê enhayê alemê jî heta Kurd xwe hesiyan ki serokatî yekî wek Serok Apo miletê Kurd giş yar kir. Û em di munaseba wî de em hedîqat deşinîn ji bo xatirê serokatî, ser navê serokatî rojbûna serokatî. Ji bo ji bîr nebê û heta gehe bê. Baş e. Hatina serokatî li diniyê şensekî çawa ji bo Kurda bû? Şensekî gelkî baş bû. Ew kesê razayî şiyar bû. Ew kesê bin dest ji xeynî Kurda jî xwe hesiyan. Ji xeynî Kurda jî xwe hesiyan li gor felsefa serok dayî. Ji bo miletê bin dest û bilexes Kurd. Kurd raza bûn. Ji destpêkê de sewre çê dibûn ne bi vê sewrê. Siyaset teng bû, eşaîrî bû, dînî bû, sofitî bû. Ema îro ro Elmaniyê şoreşa serokatî gidanî Elmanî felsefak Elmaniyê miletê Kurd giş xwe hesiya gihene. Zimankî wî heye. Ziman tune bû, zihniyet xelas bibû. Yanî heta ku Kurd gihabûn derecakê ku fedî dikirin bê em Kurd in. Li cem ereba digo wela ez em niza ji ku hatin ji bo xatirê yanî fedî dikin bê em Kurd in. Ji ber ku herekatê kevn ew gelkî şixulê axetiyê û bircewaziyê û rasmaliyê ew razandibûn, zihniyeta wan mihandibûn. Lê îro bi saya fikr û felsefeya Rêber Apo cîhan giş. Yan jî Kurd bûne rojeva tevahî cîhanê. Wilo ye, rast e. Yanî îro tu di her çar terefê dinyayê bi hereka kurdî hisiyan û her çar terefê dinyayê bi şoreşa kurdî hisiyan ser qeweta ge îro meselen hevalê jin raştin sîleh, hevalê zilam raştin sîleh ji heft salî heta heftê salî xwe hisiyan ge însan in kurd in û heqê wa heqê û bindest in û zimanê wa çûyî û minasema wa çûyî dixwazin vegerînin. Ji xwe te behsa jinê kir, ez bê belkî ya ku herî mafê wê çûbû jin bû, lê serokatî cihekî çawa da jinê Apê Mihyedîn? Walla serokatî jin kir dereca ewil di alemê de. Heta xeyrî miletê kurd jî xwe hisiyan gehine. Bi rastî meselen mikewenê men ê ereb bilexes ewaya jin cem wan mirî bû. Tune bû. Digot jin digot ku yanî qîmetê kiribû Teht sifir. Û miletê me jî heme kes yanî hin di riya sofitiyê re, hin di riya dîn re kirbûn neqaba çar dîwara digot ne karê te yî û ne ji te be. Îro roj îro roj rewş çawa yî? Îro îro roj rewşa me ji dereca ewil e li ser karê jinê. Ser karê jinê. Sazî vebûn, mala jinê vebû, navendê wa çêbûn, eskerî çêbû, YBKê çê, YBÇê çêbû. Yanî tu çi bixwazê di jinê de da pêş. Jinê gelkî dayî pêş. Apê Mihyedîn vî serokê ku em şiyar kirin û ku tevahî dengê Kurda li dinyayê belav kir, lê dijminê gelê Kurd îro ro ew xistine nava çar dîwaran de û di nava tecrîdeke giran de ye. Çima karekî wilo dikin? Gerek em xebatekî çawa ji bo azadiya wî bikin birêz Mihyedîn? Wela heval bine serokatî me berê got fikra wî dijwar bû. Fikra wî gelkî ji bo miletê Kurd û însanên bi dest Yanî fikra felsefa gelkî xurt e. Di alemê de wilo çênebû. Yanî em geha em bêjin di wextê pêxembera de jî yanî carna mirov wilo dibêje yanî Estağfirullah na bine. Pêxembera jî gotiye wê ev nav here wê ulema bên. Ulema bên ew ew alimê girabê hemberî zilmê bidin dû. Ê bi zilmê re bê şerî wî bikin. Te got erê. Ema serokatî gava ev felsefe da bi rastî hemberî vê rec'iyeta dijwar û vê va îstîmarê ku bi sedê sala Kurd xistibûn bin tehta de û serok li ser vî asasî hat û ev milet şiyar kir. Yanî gelek rêxist. Yanî derketina serokatî weke derketina pêxemberekî tu bi nav dike. Ji ber ku wek wek alimkî. Ji ber ku wextê gava pêxember jî derdiketin Miletê wî bêmaf bûn, ji rê derketibûn, heta danîn ser rê ew carek het. Pêxembera jî digot bidin dû me, em ê bêlin ji tasa melekê xwe avê vexwin. Wek me Taif, wek Medînet Munewwera, wek vana yanî tu nebûn. Di riya pêxember li pêş ketin. Hemberî zilmê re bûn. Serokatî Serokatî tiştê gidanî asasekî danî ji însanê Kurd re Ta heta jî nema dirê. Lê îro ro ji me tê xwestin em xwedî lê derkevin da ku ew jî azad bibe di nav me de. Yekîtiya me qewîn bibê. Yekîtiya me qewîn bibê ev yek. A di duwa em hevdû bigirin, em derkevin meşa, em derkevin serhildana, em derkevin di malê xwe de, cem cîranê xwe de heme bikin behs û kar, yekîtiya xwe xurt bikin hemberî va zalimê ku serokê me xistin neqaba çar dîwara, ji ber ku heta dinya ji fikra wî tirsê. Saeta te xweş. Saeta xweş. Careke din rojbûna Rêber Apo li te û li miletê Kurd pîroz dikim. We jî pîroz bê û alo ser çava. Saet xweş. Saet xweş. Merhaba ji te re. Merheba ser çava. Sabê tu çawa yadê? Baş e, spas dikim. Gelek spas. Yadê em dikarin te nas bikin? Navê min Şeha Xelîl e. Baş e. Yadê Şeha tu ji xelkê bajarê Qamişlo yî? Ez li gunda me. Baş. Ez ji Gurbawî me. Baş yadê. Yadê mijarê me ji bo çarê Nîsanê ye. Çarê Nîsanê rojbûna Rêber Apo ye. Tu weke jineke Kurd yan jî weke jinekê bi boneya çarê Nîsanê tu çi dibêjî? Berê ji xwe bûneya çarê Nîsanê bi rastî yanî ana rûniştina me jî li vê de wilo. Yanî xeyalek li cem mero çêdibe di nav vî şinahiyê de, li nav va dara, li dengê çûka, li bi rastî her ew rojbûna Rêber Apo tê bîra mero. Ji ber rojbûna Rêber Apo di serî de em tevahî mirovahiyê û bi taybet em li gelê Kurd em pîroz dikin. Ji ber rojbûna rojbûna Rêber Apo rojbûna mirovahiyê ye. Ji bo vê na jî em dibêjin em tevahî gelê Rojava bi taybet û tevahî mirovahiyê em pîroz dikin. Bi rastî her di sedsalekê de feylesûfek derdikeve ya jî enbiyayek derdikeve ji bo yanî gelê di wê merhelê de, di wê cografyê de, di wê herêmê de. Bi rastî dema ku Rêber Apo rojbûna wî Rêber Apo hat dinyayê qey ev ji kî yanî şensekî me di dinyayê de hebû ku feylesûfek ji mer jî bi taybet wek Kurda were dinyayê. Ji ber her em wek Kurd her em hatibûn hilandin û her em hatibûn perçekirin û her em hatibûn qetilkirin û her em hatibûn yanî 28 serhildanê Kurda çêbûn ji xwe em tev dizanin çawa bi destê xiyanetê bi destê dewletê desthilatdar û hegemonîk hatin perçekirin û hatin tinekirin û her dixwestin Kurda îmha bikin û navê Kurdiyetê jî rakin û her digotin konik bi navê Kurda li serê çiyakî çêbibe em ê qebûl nekin û em qebûl nakin jî. Pêwîstiya Kurda bi fermandarekî hebû, bi qaidekî hebû. Pêwîstiya Kurda yanî helbetê bi fermandarekî, feylesûfekî, bi qaidekî hebû, ji bi serokekî hebû ji ber em ketibûn demekê bi balî tinebûn û hilandinê de. Yanî heta em Kurd bûn, em Kurd bûn, em ketibûn demekê de, yanî me nikarîbû navê Kurda li xwe kira. Me nikarîbû navê Kurda li zarokek xwe kira. Di her çar parçeyê Kurdistanê de. Em tev dizanin di Bakur de çawa dianîn serê Kurda, yanî kasetekî dîroka Kurda tê de ba, yanî dîroka ê ê te dî dîrokê wek dibê ne ê qewmî jî, ê şera jî. Gilce mana bidîtana, ew mal mudahema malê dikirin tiştik tê nediştin, tê bîra malbata me hemil bakurin heta ana jî heta erd û kolan kasêtik bekerî dikirin. Li vê de li. Yanî çawa mirov dikare pênase bike rojbûna Rêber Apo rojbûna gelê Kurd e. Rojbûn, min got, min got him rojbûna mirovahiyê ye û bi taybet rojbûna gelê Kurd e. Û ji xwe di her çar parçeyê de jî em zanin di Di vir de jî, di Sûrî de jî sîstema Hizba Behs bê dikir serê me û li Iraqê jî em tev dizanin û li Rojhilatê jî xwe em tev dizanin heta roja îro em ketine qernê sedsala 21 de hîn însan bi dar vedikin. Ê rojbûna Rêber Apo bi rastî yanî rojbûnek em belkî ti em bêjin bi saeta Yanî li gor hestê xwe, li gor nêzîkbûnê xwe, li gor em nikarin bînin ser ziman. Ji ber bi rastî em dibêjin ronahiyê ronahiyê. Em bêjin roja yanî ronahiyê ji tarîtiyê ye, roja berxwedanê ji koletiyê ye, roja hebûnê ji tinebûnê ye, roja ku em karibin bibin wek insan. Di wek heme mileta em karibin em em bibin xwedî nasname û em ber xwe bidin yanî. Ne tenê Rêber Apo em Kurd weke Kurd hişyar kirin, kirin xwedî maf û ziman û çand. Îro roj li seranserî cîhanê jî bi saya fikr û felsefeya Rêber Apo him jî cîhan bi felsefa Rêber Apo êdî xwe birêve dibe. Ji xwe ez ê ana bihatima ser vê na. Ser vê mijarê ji xwe em tev dizanin me got belkî Rêber Apo şensê me nê herî zêde Kurd ji bo Kurda derket û bi taybet ji bo ku Kurd bi sedê sala bi hezarê sala bindest in ji bo ku Kurdiyetê wek dibê bibin xwedî maf û xwedî çand û xwedî nasname û xwedî şensekî herî mezin bû a di ji bo tevahî mirovahiyê. Derketiye û îro ji xwe em tev dizanin proja Rêber Apo yanî kompla ku li ser Rêber Apo hat çêkirin, komplokî navnetewî ev 25 sal komplo li ser serokatî hatiye çêkirin. Helbetê ne li ser fîzikiya Rêber Apo hat çêkirin, ne li ser şexsê Rêber Apo hat çêkirin. Ji ber heger li ser şexsê Rêber Apo ba gelek dibêjin em serok û rêberê Kurdan e. Ne. Û îro. Pêşwaziya wa dikin wek dewletê ku îro li dinyayê pêşwaziya wa dikin û destekê didin wana. Lê wê ew jî pêşwazî bikirina. Lê mesele mesela fikr e, felsefe ye. Ji xwe min ê ev bigota. Yanî komplo li beramberî felsefa Rêber Apo hat çêkirin. Li beramberî proja Rêber Apo ku çawa dibêje Guhertina Rojhilata Navîn bi rastî mifta çareseriyê bi felsefa Rêber Apo ye. Ji ber Rêber Apo, felsefa Rêber Apo ew dema yek dewlet û yek netew û yek ziman û yek al û yek çand û yek exlaq felsefa Rêber Apo vêna red dike. Û ev jî ne li gorî berjewendiyê dewletê desthilatdar û dewletê hegemonîk e. Ji bo vê ne jî komplokî navnetewî li ser Rêber Apo hat çêkirin û heta roja îro 25 sal ji xwe em tev dizanin di girava Îmralî de û heta ne tenê ji xwe em tev dizanin di bin tecrîdên girankirî de heta roja îro Rêber Apo jiyan dike. Çima di bin tecrîda girankirî de Rêber Apo jiyan dike? Ji bo ku Rêber Apo û gel ji hevdu qut bike. Lê em carekî di dibêjin bera dinya tev zanibe. Bera ew hemû dewletê ku heftê û çend dewleta destê xwe di revandina Rêber Apo de destê wana ketê dê. Bera zanibin felsefa Rêber Apo azad e. Proja Rêber Apo azad e û her Rêber Apo her saet û her deqe em ser felsefa Rêber Apo em xwe bi rêxistin dikin û em xwe jiyan dikin. Behsa rêxistinê dikir, me zêde dirêj kir. Rêber Apo girîngiyeke çawa da jinê yan jî mafekî çawa da jinê û her dem digot di rojbûna min de li jîngehê miqate bin, dara biçînin. Bi kurtahî. Ji xwe em karin bêjin rojbûna Rêber Apo rojbûna tevahî jinayî bi taybet. Ji ber ê hevalê yekemîn û dostê jinê Rêber Apo ye. Di dîrokê heta roja îro kesî wek ku xwedî li jinê derketiye, ji xwe kes li xwedî jinê derneketiye. Em karin bêjin kesê yekemîn e di cîhanê de ê ku destek daye jinê ji bo azadiya jinê. Ji ber Rêber Apo dibêje, dibêje heger em bixwazin gelekî rizgar bikin divê destpêkê em jinê azad bikin. Û destpêkê dijî. Tu ji wan kesê ku te Rêber Apo jî dîtibû? Ji xwe ev şensekî herî mezin e ku ez bûm mêvanê Rêber Apo û ez çend roja li cem Rêber Apo mam di 95 de. Ji xwe ev jî qey şensekî min ê herî mezin bû. Dema ku xwesteka wir çêbû ez herim ziyareta Rêber Apo bikim. Bi rastî belkî ji 95 heta roja îro ez li ser wê hevdîtina ku bi Rêber Apo re hatiye kirin û wê sêzê ku min Rêber Apo re dayî û himêzkirina ku min dayî Rêber Apo heta roja îro Bê navber ez ser wênan jiyan dikim û her ez dibêjim yanî heta dawî jî heta em bigên asta serkeftinê jî em ê her xwediyê wê sozê bin, soza ku me bi Rêber Apo re me soza xwe bi hev re da û me kir yek. Ev jî şensekî herî mezin bû û her ez dibêjim ez ê li ser wêna yanî xebata xwe, tekoşîna xwe ji bo tevahî jina em ê bigên asta serkeftinê û ez dîsa dibêjim Yanî rojbûna Rêber Apo bi çend axaftina em nikarin bînin ser ziman. Me dest pê kir digot ronahiyê ji tarîtiyê ye û. Saeta te xweş yadê. Careke din rojbûna Rêber Apo li te jî pîroz be û li tevahî cîhanê pîroz be. Rojbûna Rêber Apo li tevahî mirovahiyê û bi taybet li tevahî gelê Kurd û li hemû şervanê azadiyê pîroz be. Gelek spas ji bo te, saet xweş. Spas dikim ji bo we jî. Yadê merheba ji te re. Ser sera ser çava. Tu çawa yî, tu baş î? Baş im, sax bim. Sax be. Em dikarin te nas bikin destpêkê. Tamam. Samiye Xelîl, ji xwe ez ji Taxa Xerbî me, rêveberiya komînekê, Baş e. Komîna Şehîd Berxwedan. Baş e. Birêz Samiya, min dît tu bi xwe ji wan kesê ku te pertûk dixwend ji hevalên xwe re û wan jî nîqaş li ser dikir. Xwendina pirtûkê çawa bi rê ve diçe? Sûdeke çawa li we tê kirin gava ku hûn çalakiyeke bi vî rengî li dar dixin birêz Samiya? Ji xwe xwendina pirtûka her hefteyê carekê em li hev kom dibin. Yanî wek ku ji hejmarekî 20 kes, 25 kes e em têd hazir dibin. Em dixwînin ji xwe wek ku hinek jê wek ku dayika me got hinek jê nizanin bixwînin ama em dixwînin hinek jê û dû re em şîrove dikin ji wan re. Ser serokatî dê xuyakirin, ser rasmaliyetê, ser bircwaziyê çawa in û insan xwe ji vî tiştî ser dewletê û siltewiyet çawa bi her du bi hev girêdayîne. Ji me re dê xuyakirin wek no em daxwaziya wî dibêje dibê çiqasî me ev xwendin ev pirtûk xwendine ama hîn jî ez tê gelekî ez tê neemiqîme. Yanî daxwaziya wî no em jî wek hemû kes em jî xwedî li pirtûkê wî derkevin. Ji ber dema ku em xwedî li va pirtûka derdikevin û em dixwînin bêtir em fêr dibin, em karibin em jî karibin derdorî xwe jî ava bikin. Ji ber em fikra wî bela bela bikin li derdorî xwe li civaka ku em tê jiyan dikin. Samya ji xwe ev kombûna we yî vê heftiyê bi bûneya rojbûna Rêber Apoyê, bûneya çarê Nîsanê ye. Ji xwe çarê Nîsanê rojbûna Rêber Apo ye. Bi bûneya vê rojê, bi rojbûna Rêber Apo ku hate diniyê, derketineke çawa bû, şensekî çawa bû ji bo jinan, ji bo gelê Rojhilata Navîn, ji bo gelê Kurd bi taybet derketineke çawa bû, guhertineke çawa di jiyana me de hate çêkirin birêz Samya? Ji xwe rojbûna serokatî destpêkê em li heme malbatê şehîda em pîroz dikin û em li girêlayê serê çiyê ku îro di qada de şer dikin em li wa pîroz dikin û li heme kes ê ku îro roj jiyan dikin. Rojbûna serokatî wek çawa dinyak di reşê de û wilo rohnî derket ev rojbûna serokatî wilo rokî gelkî xuyayî ye. Rokî wek nasnamak e wek em jin ji me re nasnamak e. Rojbûna serokatî azatî ji heme gelê jiyanê yî. Yanî ne ji Kurdar tenê re, ji heme mukewînata yî. Hek Ereb bê, Siryan bin, Xiristiyan bin, çi kes bê, Çirkes bin. Ji ber ev daxwaziya serokatî azatiya gelê bi civakî ye, bi bi gelê cîhanê bi giştî ye. Yanî ne daxwaziya ino gelê Kurd azad bibin na. Fikra wî, felsefa wî em wek jin, em me berê me çi, em çi astê de bûn, em di malê de bûn. Yanî em wek jin me tiştekî fêm nedikir. Me xwedîkirina zaroka û ew xwe çêkirina xwarinê di malê de me çêdikir me wilo rola xwe me wilo dilîst me wilo jiyan dikir. Ama piştî ku em tevlî perwerda bûn, piştî ku me kitêbê serokatî xwend, pirtûkê wî, me nih xwe nas kir. Em nih ser xwe sekinîn, me got me got ino serokatî daxwaziya wî azadiya jinê ye. Yanî gerek em li gorî wilo em jî xwedî li xwe derkevin. Em jî vê pirtûkanê em ro bi ro her heftî weke ana meselen ev heftî em 20 bin heftiya bê em xwe bikin hejmarê xwe 25 ji ber fikr û felsefa wî ji bo li heme li heme jina belav bê. Yanî serokatî hevqasî însankê ebqerî bû, feylesûf bû. Di biçûkaniya xwe de serokatî diçû camiyê dibû mele ji warê derdorî xwe ava dikir. Însankî ebqerî bû, ilûm siyasiyê xwendibû. Yanî li gorî wilo gerek em jî wek jin xwedî li serokê xwe derkevin. Hevqasî maf da jinê û hevqasî em giyan çi astê, em dibînin îro roj jin di milê siyasî de giyane çi astê, wek hevalê me wek Asya Ebdullah, wek Îlham Ehmed di berlemana dirûdinin. Yanî giş bi ev giş çi tê xuyakirin bi fikr û felsefa vî rêberî. Însan ev rêberê hanê ku xwe kir fedekar ji bo miletê xwe û ev 25 salî di zindana de bi fikir Ne girtî ama bi cesedê xwe girtî. Li gorî wilo gerek em jî wek jin em xwedî li vî felêsûfî derkevin. Em li kolana bin, em li sikaka bin, heta ji me bê em fikir û felsefa wî li dinyanê gişî bela bikin. Baş e. Ya dê Samya wîna gotî bêtir di rojbûna min di dara biçînin û xwedî li jîngehê derkevin. Armanca wî ji vê yekê çi bû yanî birêz Samya? Dinya çinîna dara wek xwezayî, kêfa wî ji xwezayê re dihat. Ji bo ino wek bibê wek rokî xuyayî, ino rojbûna wî, ino çinîna dara pê tê xuya kirin. Jiyaneke nû. Erê dar wexta mero datîne ew dar mezin dibe, dipişkivê, bela wela dibe yanî firebûnek çêdibe. Ji bo wilo dixwaze xwesteka wî ino di rojbûna wî de ew dar bê çinandin. Em jî li gorî wî, li gor xwesteka wî, xwesteka serokatiyê xwe bi cî bînin. Em jî her çarê Nîsanê em tevlî heme meselen çinîna dara li Kurd tê çandin. Tevlîbûna me em wek cin bi hejmarekî pir em tevlî dibin. Baş e. Saeta te xweş Yadê. Ser seran ser Careke din vê rojê li te û li tevahî jinan û tevahî cîhanê ez pîroz dikim. Ma pîroz dikin. Em jî kêf xweş bûn bi hatina we. Ser seran ser çavan. Sağ ol. Belê bînerên bernameya Dorbîn bi boneya roja çarê Nîsanê an ku roja rojbûna Rêber Abdullah Ocalan li seranserî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê rêz çalakî têne birêveçin. Bînerên me yek ji wan çalakiyan jî li vir li bexçeyê Şehîd Gelî jinên deverê hevjînên şehîda malbatên şehîdan li hev kom bûne bînerên me û pirtûka Rêber Apo dixwînin. Em nas bikin ka armanca wan ji vê çalakiyê çi ye, ji bo rojbûna Rêber Apo çi dibêjin, ji bo jinan bi taybet derketina Rêber Apo şensekî çawa ye, peyam û helwestên wan bi boneya vê rojê çi ye. Li vir dayikek bi me re amade ye ya dê di serî de em spasiya te dikin û rojbûna Rêber Apo li te pîroz dikin. Li te jî pîroz dikin. Sax be. Ya dê em te nas bikin destpêkê. Navê min Şeha Emîn Hesarî ca Şehîd Delîl ji Hara Xerbî. Belê. Ya dê em berî ku behsa çalakiya wey xwendina pirtûka bikin, em dixwazin di destpêkê de bi boneya roja çarê Nîsanê, roja rojbûna Rêber Apo, tu weke dayikeke Kurd, dayika şehîdekî tu çi dibêjî? Ez di serî de vê rojbûna Serok Apo li Rêber Apo pîroz dikim di hundirê zîndanê de ku xortekî felsefî bû, xortekî camiî bû, îro xwe ji me re, ji miletê Kurd re kir mertalê zindî û xwe kir fidawî û îro di neqeba çar dîwara de li ber xwe dide. Ji bo wilo em dibê Rêberê me ev rojbûna te li te pîroz be, berxwedana te jî pîroz be. Ev rojbûna Rêber Apo rojbûnek felsefî ye, rojbûnek wekhevî ye, rojbûnek dîmoqratî ye, rojbûnek edaletî ye. Ji bo wilo em ban dikin Rêber Apo, em dibêjin tê hebe û tê tim hebe. Ji bo wilo em dibêjin bijî ji te re Rêber Apo. Û em vê rojbûna Serok Apo li her çarperçeyê Kurdistanê pîroz dikin û wê her çarperçeyê Kurdistanê jî bi vî wacibê xwe rabe rojbûna wî pîroz bike û em li malbatê şehîda, li dê û bavê şehîda, li hevjinê şehîda û zarokê şehîda em pîroz dikin û çi jina îro di dinyayê de, Rojhilata Navîn û ji bo cîhanê îro êgo gavekê davêje ji bo Rêber Apo em wê jinê himêz dikin û pîroz dikin. Ji bo wilo. Yanî ez bînim îro hûn jinên taxê li hev kom bûne û pirtûkê Rêber Apo hûn dixwînin û bi hev re şîrove dikin û nerînê xwe li ser dibêjin. Armanca we ji vê çalakiyê çi ye? Armanca me ji ber hinek ji me xwendevan in, hinek ji me nexwendevan in. Ji bo vê nexwendevûna me em dixwazin ku jina Kurd di her çarperçeyê Kurdistanê di vê pirtûkê bixwînin û ji bo ku xwe pêş xînin, xwe zane bikin, ji bo rojekê ji roja ey insan ji dijmin bigir û ji hevalbendê dijmin ji me pirsekê bikin li ser vê pirtûka Serok Apo em karibin cewabê bidin wana. Ji bo wilo em li hevdû vedihewin ji 20 jina heta 25 jina em li hevdû vedihewin her heftî, her isbû Em vê pirtûkê dixwînin, em li ser disekinin, hevalek ji mer dixwîne û em jî pê bi pê nîqaşê li ser dikin. Yanî hûn dixwazin xwe pê zane bikin, hinekî siyaseta xwe pê li pêş bixin. Helbet, helbet. Em dixwazin xwe pêş xin û em dixwazin xwe siyasî bêtir pêş xin. Ji ber siyaset em hacetê wê nane û qey sesal em Me siyaset nizanîbû. Kesî pêş me nedikir, kesî ji me re nedigot, kesî ji me re nedixwend. Em di hindira de bûn, em kebaniyê mala bûn. Ji roja ku Rêber Apo derket, roja ku Rêber Apo derket li ser rê dinyayê ji medresa camîa Enqera, navê medresa wî medresa Hecî Tepê bû. Ji roja ku ji wê dekê da rê û hat nerîna xwe bera her çar perçeyê Kurdistanê dan, di serî di Rojavayê Kurdistanê ji bo wilo jina Kurd dayim bi siyasetê û girêdayê û dixwaze siyasî li pêş keve. Çima siyaset em wek çi ne wek ye ku em li sehra bin û em tiyê avê bin. Em wilo tiyê siyasetê ne. Em dixwazin pêş kevin, zane bibin li ser va kitêba hemû kitêbê dinyayê bes di serî de ê Rêber Apo em dixwazin pêş kevin, zane bibin, bixwînin. Yadê hevalê te gotin tu ji yek ji wan jinên ku hevdîtin bi Rêber Apo re pêk aniye, te ew dîtiye? Rêber Apo min dîtiye, min ne carkê dîtiye, min gelek carî dîtiye ji ber min hin karê cebha dikir di Hara Xerbî de û hin jî ez qûrya bûm. Bi mehna qûrya Heftiyê carekê, deh roja carekê, 15 roja carekê ez li Şamê bûm. Ez diçûm Şamê, min Rêber Apo didî. Tiştê ku li vir didan min, min teslîmî wî nadikir. Ji wir di jî ez dihatim, tiştê ku Rêber Apo dida min, min tanî Helebê, ji Helebê ez vedigeriyam Qamişlo. Rêber Apo însanekî çawa bû? Însanekî felsefî bû. Însanekî dîmoqratî bû. Însanekî wekhevî bû. Bi jina jin bû, bi zaroka re zarok bû, bi mêra re mêr bû, bi xortê camiî re xortê camiî re bi war dida û distend. Ji bo wilo ana em dîs wek tîkî avê em bi hesret in ku rêberê me ji hundirê zindanê re derkeve û em dîs wek dem û dewranê berê pê re micadilê bikin, em pê re rûnên û em nîqaşa xwe bikin. Ez dibêjim ê wek Rêber Apo ne çêbûne û ne çêdibin. Ji ber çima bêtir jî hevalê jinê bû. Yanî dixwest ku jin pêş keve. Wextê hat girtin jî ku min karê jinê nêvcî hişt. Gerek îca jin li ber xwe bide û jin karê xwe temam bike û bahweriya min bi jinê tê wê jin min azad bike. Baş e. Ji bo wê jî gereke jinên ku bi saya fikra felsefeya Rêber Apo azad bûne, îro ro te got em tenê kevaniyê mala bûn, îro ro di qadê siyasî de li seranserî cîhanê jina Kurd tê naskirin, yanî mafê xwe heta astekê bi dest xistiye. Gereke jin çawa xwedî li Rêber Apo derkevin, bi çi rengî xwedî li Rêber Apo derkevin ya dê şa? Ê ême di nerîna min de Mademî ku Rêber Apo ana dîs min got ku xortekî gi heyata xwe li ser me kir û ji bo me bû fidawî ket hundirê zindanê, gerek jinê Kurd 24 saeta. Serok dibêje gêrik disekine, gêrik disekine dijmin nasekine. Gerek em jî bi şev û bi ro kar û xebatê bikin, hin xwe pêş xin û hin ji bo Rêber Apo karê siyasî bikin, di bajara de, di gunda de, di hara de, di mehela de, di mala de kî dibi bera bibe, ereb bi, mesîhî bi, ermenî bi, çirkizî bi, kurd bi, kî dibi bera bibe çi taifê di dinyayê de em kar bikin û em ji bo xatirê Rêber Apo wana pêş xin û zane bikin û hemû mafê dinyayê fêm bikin, bi wa bidin fêmkirin, ji bo wilo em dibêjin gerek em li malê xwe nesekinin, 24 saeta şev û ro em bikin yek û em kar û xebata xwe berdewam bikin. Saeta te xweş Yadê Şaham. Rojbûna Rêber Apo li te û li tevahî jinên cîhanê careke din Rojbûna Serok Apo li te jî pîroz be û li her çar perçeyê Kurdistanê pîroz be, di serî di li malbatê şehîda pîroz be û li hevjinê şehîda û zarokê şehîda pîroz be û li her çar perçeyê Kurdistanê pîroz be û ez dibêjim silavê germ ji bajarê Qamişlo heta bi hepsa Îmralê cimî'ê jinê Kurd em silavê xwe dikin yek mektûb û dişînin ji Rêber Apo re. Em dibêjin em çavê te maçî dikin, berxwedana te pîroz dikin. Saeta te xweş. A te xweştir. Gelek spas ji bo te yadê. A te xweştir. Saet xweş. Yabo merheba ji te re. Ser çava gelkî bi xêr ehla û sehla. Tu çawa yî? Elhemdulillah em we dibînin em baş dibin. Gelek spas. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Selahedîn Helwo me ji bajarê Qamişlo me. Ez li Qamişlo jî dijî mane. Belê. Apê Selah, mijarê me roja çarê Nîsanê ye, rojbûna Rêber Apo ye. Bi boneya rojbûna Rêber Apo peyamên we yan jî helwesta we ji bo rojbûna Rêber Apo tu çi dibêjî? Niha bi rastî jî pirseke bi rastî jî giranbuha ye. Bi nefsel weqt yanî rojeke dîrokî ye alemî ye ez karim bêjim. Di do jî bi nisbê ji me re ka Kurd 1949 çarê Nîsanê rojbûna pêxemberekî kurdewariyê bû. Yanî çima biborîn ez vê gotinê dibêjim, ji ber miletekî bi rastî jî bi sala derbas bû, întîha bûbû, tiştekî wî ne nemabû. Ji bo vêna jî dema Xwedê Teala kesekî wilo da me, bi rastî jî ronîk bû da Kurd û Kurdistanê tevî û çi kesê bindest. Serok Apo ji roja ku bûa heta ku giha asta êdî têkevê xebatê wî dê, dema ku tu dîroka wî vedigerê û tu şîrove dikê û tu dixwînê, bi rastî jî mînakê pêxemberan e. Gavê wî ne li bajêr, li gunda, çêkirina wî, çareseriya wî, berxwedaniya wî li hemberî derketinê, ji hemberî zilmê derketina wê, çareseriya di gund de. Bi rastî jî tu çiqasî sê saeta bixwînî, çar saeta bixwînî ser tenê rojê wî ewilî bi rastî jî kitêb, pirtûk têrê nakin. Serok Apo, Bi rastî jî me got, di nav gotina xwe de min got yekemîn pêxemberekî kurdewariyê çêbû ne tenê ji bo kurda jî. Ez karim vê jî bêjim bi taybet jî ji bo însaniyetê giştî. Heta ana bere kes bê rokê serê xwe li dê ya bêje ya gotineke ya pirtûkekê deqê bê kesekî ne ji bo qewmiyet dixwate ana ji bo qewmiyeta gelek insana kir. Bi hezarê me zera çêkirin jî kir. Lê Serok Apo ne ji bo Kurda tenê dike. Serok Apo ji bo giştî cîhanê dike, ji bo wekheviyê dike, ji bo edaletê dike, ji bo robûneke xweş, ji bo jiyanê hevbeş min karibin Kurd, Ereb, Siryan, Fila, Yahûdî mişkila me di wê de nîne qet heta ana dibêjin. Ji bo vêna jî rojbûna serokatiyê bi nîsbê ji Kurda re bi rastî rojek dîrokî ye. Ew dîrokbûna hene tenê bi gotina nayê yanî pênc deqa zê bi te re biaxivim zê wesfê serokatiyekê bidim. Ez çi feqîr im ez karim wesfeyî bidim. Rastî jî yanî. Ji ber bi rastî jî her pirtûkeke wî, her gotineke wî, her gaveke wî, her roke ku derbas bûye dîrok bi xwe ye. Çareserî ye ji bo dîrokê. Ha ji xwe re meyzên Kurd û Kurdistanî ane. Ji wextê ev 42 salê me di Lîbyayê de min ev partî nas kiriye, min ev rêbertî nas kiriye, min serokê suretê serok di di cem Qezafî dî. Ez jî mam şaş yanî got nema xwe dawet bikin keser Kurd ez hinkî temenê min jî biçûk bû. Bi rastî jî me tiştek ji hewdû re nedixist. Me kurdawarî ji bîra kiribû. Lê belê dema ku ez çûm weke getabiekî çawa mero xitmekê li pelekî dixê ew xitma hena dîrokî dimênê qutna jê nahilandin ew xitim ji aniya min ket îdî hingî min wir serokatî bêhna wî yanî seroka kî kî ye çawa ye çi dike çi nake dema em vegeriyane welat îdî baş em tevlî vê meselê bûn serokatî bengeheke civakî serhildanî pêşketin wekhevî Aşîtî di her beşê de jî ev heye. Berî derketina serokatî gelê Kurd bi ku de diçû û derketina wî gelê Kurdî li ro berî dayî ku de? Hevalê delal em ne her kes zanê ne dayiya bavê Xesan tenê bêjê na. Me got jî di nav pêşa gotinê xwe de kurdewarî nemabû. Ji ber bi rastî jî dijminî hawîrdorî me her çar parçar jî û di elemê tevî jî kesekî îdî me fedî dikir em bê em Kurd in. Rastîk bû ev na. Hem ji nezanbûna me, ji xeşînbûna me, ji nehêzbûna me, bi nefsê weqet jî nefêhmkirina me ji kurd û kurdewariyê re kesî piştgiriya me bike nîne, kesî ku pêşengtiyê ji me kiriba nîne. Tevî nasên derketin, mixabin, bi seda derketine kurd. Lê belê di xidmeta dijmin de bûn. Ji bo Allahu Ekber tenê bûn. Ya me ne em jî beşer in, em jî însan in, em jî kurd in. Mafkî me heye, xakeke me heye, welatekî me heye. Em bindet in qey we jê nernekir, nekirin. Ha ji bo vê na jî ferqî neqeba serokatî û kar û xebata wî neqeba kesê ku em bêjin pêşgendî kiriye ya Xwedê giravî şere kiriye ji bo dîn û îslamê û kurdewarî hatiye ji bê re kirin ne çêbûwa û ne çêdibê. Ji bo na jî min dest gotina xwe got pêxemberek e. Dema ku ez bê pêxemberek e ew pêxember sîfatê wî na giştî cuda ne jê el însanê normal. Ji bo vê na jî em bêjin serokatî di 49 de hatiye dinyayê. Ev 75 salê serokatiyê. Temenê me temam bibe yek têkeve ser serokatiyê jî têrê nake ji rastî jî em nikarin ê xwe bidinê de. Ez dixwazim yekemîn jî me ev rêxistin, me ev partî, me ev kurdewarî, me ev tiştê ku ez ez nas dikim ana ez hinkî xebatê dikim ber de jî bi rastî jî min nas nekirî illa di riya vê partiyê re, di riya serokatiyê fikr û ramanê wî ne de. Apê Selah Rêber Apo ji xwe di xwendinê xwe de, di jiyana xwe de girîngî da jinê û ciwan û jîngehê. Ji xwe gotibû di rojbûna min de dixwazim hûn li jîngehê baldar bin, hûn dara biçînin. Di van milan de tu çawa dibînî? Ne ez çawa dibînim, tiştê ku serok gotiye em dikin. Ez yek ji wan me, deverek namêne ku em tê de meselin gor derfet û imkaniyatê xwe yê ku ji me tê xwestin weke rêxistin em tevlî vê meselê dibin. Bê jin jiyan nabe. Yanî jin nîvê civakê ye, jin dê ye, jin xwe ye, jin keçik e, jin qîzika me ye. Yanî eybê me nan û bê jin ne mimkin em karibin yanî em bêjin wela em ê tekoşînkê bikin yan em ê serefraziyekê bikin yan jî em ê karekî bikin êdî pîroz bê. Di serî de serokatî dixwazin vê gotinê bêne ser ziman ji dervî mesela jinê, demokratiyet, wekhevî, hekî peyde bê jin sereke ye. Jin gerek e her temê xwe jî her tiştê xwe jin bidine pêş. Jin dayika ku ez û tu çêkirine. Ji bo vêna jî mafê wê jinê heye em biparêzin, em ser alîkar bin pê re, pêşengtiya wê bere em bibînin, em bidine pêş û di vê şoreşa me de jî bi rastî jî heta niha yanî şerê ku tê kirin şerek nehatiye kirin ku jin tê de nîne. Ji bo vêna jî mafê jinê serê 100% e cem e û taybet jî ê ku bêhtirî xwe mafê jinê da ya jî em hêrî fêrî vê tiştê kirin serokatî û fikrê serokatî bû. Ma ne cardê ku ku behsa jinê me me jinê di meyzan ez vekirî bêjim. Berî vê fikrê me jinê di meyzan weke ebdekê ne wêrî bo bêz misilman im, ne wêrî bo bêz xwe im, ne wêrî bo bêz yanî tenê xidmeta malê û ya jî em jê razî ya nerazî. Ev jî bi rastî jî xwesteka dijmin jî ev bû. Yanî mirandina me em bi xwe hevdu nîvê civaka xwe em pûç bikin, nîvê din jî em têkevin xidmeta dijmin de. Rastîk bû ev na yanî. Te behsa jinê kir ji bo vêna jî jin Bi rastî jî xeteke sor e di vê partiyê de, cihê girîngî ke herî mezin e. Ema em jî jinê dixwazin giştî. Ev jin rola xwe bilîzê weke dayik, weke pêşengeka civakê, weke serketê em bêjin serok dibêje dibê jin jiyana azadî ye. Ka bê wêna wê çi bibê? Rast e. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Lê di dawiyê de rêberekî ku ew qeysî em ji nebûnê kirin nebûn nasnameya me winda bibû îro li seraserî cîhanê xelk me nas dikin weke Kurd. Ji bo wê jî gereke ji xwe rêberê me di nava çar dîwara de ye bi kurtahî ji bo ku em xwedî lê derkevin ji bin vê tecrîda giran derkeve gereke çi bê kirin apê Selah? Rastî jî gereke gotina gereke têrê jî nake. Ev bi her gavê xwe de ji piçûk heya mezin gerek mesela me û fikrê me ser serokatiyê bê derketina wî. Yanî me beriya fetrekê hinek tewqîh kirin. Em civînê xwe çêdikin ji bo serokatiyê, yekîtiyê xwe em çêdikin ji bo ku em bibine hêzek û qewetek ji bo wê rêbertiyê. Xwesteka Serok Apo çi ji me kiriye em wêna bikin. Ha dema ku em vêna bi cî bikin, banga min ji her kesê welatparêz rê di vir de. Gavê serokatiyê diyar in. Gotinê serokatiyê ji diyar in. Xwesteka serokatiyê jî ji me diyar e. Ema serokatî ne bi heceta min e. Bahwer bike, em heceta serokatiyê ne. Tevî di hundirê zîndanê de ev 20 salê serokatiyê, ev çar sal me ew nedît. Kesî agahî serokatî nedîtine. Lê tevî wilo jî serokatiyê di wê zîndana xwe de hêzeke çêdike ji me re li vir em ji ber em pê cihan dibin. Ji bo vêna jî em dibêjin bê serok jiyan nabe, em ê şop em ê serokê xwe bişopînin. Em ê her gav her xwestekê pêwîst hebin ji bo serokatiyê. Yanî ez ê vêna bêjim bigurênin not not û yek. Min serokatî diye, destê min negihayê notî de. Lê noto yekê serokatî destê xwe li milê min de ye, heta ev gotin tê bîra min û ez bimirim min zarokê xwe jî gotiye şêr. Ji ber min rastî jî min yeqîn nekirim ew dît. Himbêzkirinek hate kirin, silaveke germî şorişgerî hate kirin. Bê serok ciya nabe, bê serok ciya nabe, bê serok ciya nabe. Gelek spas ji bo te Apê Selah û careke din rojbûna Rêber Apo li te pîroz dikim. Li we teva pîroz bê, li Kurd û Kurdistanê tevî pîroz bê. Bê serok dubare ez dikim ciya nabe, bere kes Êdî nebê ola em karin gavkê bavêjin bê fikr û ramanê serokatiyê. Saeta te xweş. Gelek spas. Belê. Bînerên bernameya Dorbîn ev bû gera me de di nava dayik û welatparêzên herêmê de. Wan jî helwest, nerîn, derketina Rêber Apo weke derketina pêxemberan pênase kir. Ji ber ku civaka Kurd ber bi pişaftin, nebûn, tunebûnê ve çûbûn bînerên me. Rêber Apo hişt ku dengê Kurdan li seranserî cîhanê belav bibe, kirin xwedî stato, xwedî nav û her wekî din. Dayikan jî anîn ziman ku Rêber Apo ew e rojbûna jinê ye ji ber ku jin di civakê de yan jî di nava deverê de êdî ber bi nebûnê ve çûbû îro ro ku mafê wan dayî wa bi azadî jiyan dikin. Helwesta wan jî ku xwedî lê derkevin û rojbûna Rêber Apo li tevahî cîhan û jinan hate pîrozkirin. Bînerên me li vir jî em gihiştin dawiya bernameya xwe, em xatirê xwe ji we dixwazin. Hûn bimînin di xweşiyê de.